Were lê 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 Sebre nebiça mirî îdyan û erefatan û şayan. Li hamberî hogir û avalan min digo ê moşa hemey serfîraza gundî Qeyterê xelkê şebabî nazgiran fereh û meraqa dilê min e dilo ay dilo. Panzdehî Gulanê Cejna Zimanê Kurdî ye. Niha li vê derê em Mala Dengbêjî ya Navenda Baqî Xido berpirsê Navenda Dengbêjî me Rê Kamil Hesen. Li vê derê wê rola dengbêjî ji bo parastina zimanê Kurdî çiqas a bû wê me re bêjê. Her wiha xwestekê wî yên gotinê wî ci roja Cejnê Zimanê Kurdî de çi ye em e nas bikine. Dema te xweş be. Sax be spas dikim. Xêr hatin. Destpêkê tu ji me re bêjî rola dengbêjî di parastina zimanê kurdî de di dîrokê de her roja me îro çi ye? Na dengbêjî bi xwe ê hişt ku nehişt zimanê kurdî wenda bê dengbêjî bû. Dengbêjî heta niha ku zimanê kurdî li ser hev hiştibû. Ji ber çi? Ji ber derdorê me gişkî dijmin bûn. Gişkan jî dixwast zimanê me tune bikin. Dengbêjan zimanê kurdî hetanî roja hîro parastî. Yanî biriya çi parastine? Biriya stranan, biriya dengbêjî û piranî jî dengbêjiya herêmê jî piranî jî li ser zimanê dayikê bû. Dayikê em bêjin jinê keda hane Ahana pir zêde a jinê bû. Jinê diafirand û peyê jî digot. Yanî bi dengê xwe digot. Ji ber wê çaxê jinê gor herêmê me, gor evê civakê ku em tê de me jiyan dikir, ê jiyan dikirin berê ew bûn. Jin naxwazin dengê xwe derkeve, naxwazin stranan bibêje, naxwazin ew bike. Yanî pir derwa yanî heta zilxit dîsa li jinê herman dibin digot bira diranê xwe nexewînin, zimanê xwe nexewînin. Ê jinê tim gotin av ew çêkirin û peyî jî got li her dengbêjan jî got û heta niha zimanê kurdî heta rojê hîro ku li ser hev dimayî bi keda dayikê jinê û dengbêjan. Ji bo vê rojê roja zimanê Kurdî em bêjin ez pîroz dikim li her çar parçeyê Kurdistanê. Heta nîroj hîro ku zimanê kurdî li ser hev dima û hêviya min pêşerojê em em hîn zengîn bikin. Pêşerojê hevalê jin têkevin dengbêjiyê vegerin esasê xwe yê kevin vegerin dengbêjiya xwe bibêjin. Ez Hûn dibêjin. Erê niha li vê derê malê dengbêjê we vekiriye. Hûn roleke çawa dilîzin ji bo va mesela tiştê kevin nê wan da kirin? Niha qasî em kanin em tim di nêv gêncan de wana prov ew dikin perwerde dikin ku ê dengbêjî fêrî dengbêjiyê bibin. Bes mixabin tişkekî pir kêm e yanî. Yanî em bêjin ku ne çand û huner bê, em bêjin ne desteya çandê bê, hilala zêrîn bê, em va tiştana em bê dengbêjî rehet rehet ber ve hilandinê darê. Va jî tiştekî em bêjin tiştekî yanî lazim em li ser bisekinin ku em va gêncê xwe ku em hû bikine dengbêjiyê. Ji ber çi niha di tu dinêrî gêncê me niha ewekî çê dikin klîbekî çê dikin muzîkê werê nagişkî sê deqe ne bi hezaran dolaran dikin yekî û werê na tu dinêrî deh riyan panzdeh riyan mehekê ew ya Timrê kes lê guhdar nake. Vana vê re dibîn mûsimî ne. Stranê mûsimî. Mûsimê. Bes baqî xwe dan binêrin ha. Şakiro binêrin. Ehmed Arif Cizrawî binêrin. Tu nav dere kîja malê ke ve ji te pirs kim. Tu kîja malê ke ku baqî dibêjê tu dibê vemrîne. Tu dibê tehdê me de bira bibêjî. Ji ber ewna esas in. Hîviya me jî hê li va gêncan a ku em jî. Ku kanibin bi wan re ew bikin, em yardim bikin ku dengbêjiyê xwe heta rêj û hîro biparêzin. Lê lê sebrê lê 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 Kulê mi digot dil yek e lê lê zalimê min nizanbû dil didine Yekî li hokaya siyawan, li sîka zinara li serî li cem tê. Lê çira vayî kul û birîne va sala heftan wî vaye qişlaxe girtê li cem min e bêmal. Lê lê sebrê lê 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 Gulê neman zalimê neman xayînê neman Kul û belayê mal û melan min da neman bê mal Zalimê mo xayînê bê mal Kul û belayê yekûne daxistê Kûnê mazatan erzan erzan firotê Berî xwe dayê ser tixtor û hekîman Gund û şaristanan bê mal bê mal. Kul û belayê min serî xwe rakirê min got dost û ehbab no heval û hogir no tixtor û hekîm no wîne Xwedê kin û Xwedê hebînin tehde birînê min nedin birînê min e xedar e giran e dermanê xwe tune li dinyayê lêy. Wîne ji min re herne gundê Qeyterê, bisekinin li gêdûka bayê xerbî, bane aşiqê min e xewnê şevan kin, xastekê min e heft salan kin, destê wayê melhem in, dermanê can û cîgerê min e lê lê lê.